الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan ecirne pirre ezîm, pirre mezin, pirre xweş û cihidne emelekî yanî tiştekî ji însên naxwaze. Xwedê Teala bes dixwaze gunî ebdî xwe af ke. Ku emelekî tenê li kîfî Xwedê were, divê Xwedê Teala ser wî xatirî wî emelî gunê te giştî af bike. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Xwedê Teala bi kîfî ebdekî xwe xweş dibe. Kijan ebd e ya Resûlallah, kijan ebd e? Kîfî Xwedê ku em emelekî bikin li kîfî Xwedê were kijan emel e? Divê ew însanê ku şev bê rabû, cewî sar bê qerimî bê, beşe ciyê xwe germ kirin, rabû desmiyeke xwe hilanî, di rik'et nimî xwe kirin. Xwedê Teala keyfê xwe vî ebdî xweş dike. Wextê werga wî ebdî xwe dinêrê, vî cewî sar da, vî cewî qerimî da, rabû desmiyeke xwe hilanî, nimiya xwe kir, Xwedê Teala bi melaîkeyê xwe re dibêje, Melaîkê, melaîkeyê min, me eno xeleq bûne ji îbadetê re. Va erdî min şehwet pê da hê kane cê xwe da bimînê ha. Va cê xwe germ kane da jî neke. Bes deşe cê xwe germ kirin. Ya melaîke dî sebî çi bî deşe cê xwe germ kirin? Got melaîke dibê ya Rabbî. Tu mehî cinetê te û ji xewfî, ji tirsî cehenimê te. Sebî xatirî werga vî teşe cî xwe germ kirin. Ji tirsê te re ya Rabbî, tu mehî cem te ya Rabbî. Xwedê Teala dibê çi dibê ya melaîketî. Ya melaîketî, bi sozê min, bi we'dê li cem min, got vî ji çi tirsiyayî me ew e dûra wî xime, ji cehenimê tirsiya ez ê cehenimê dûra wî xime. Wî cinnet xwest ez ê cinnetê pîdim. Emilekî pirrî qolayê, ecrekî pirrî mezin e gelê misilmanan. Tu dixwazî kîfî te Xwedê bi te xweş bibe, deşe cî xwe germ ke. Teşe cî xwe germ ke sebî rizabûnî Xwedê Teala bira va emela li keyfî Xwedê Teala were Xwedê Teala belkî gunê me gişkî af bike Allahumma ya Rab ya Rabbel Alemîn ic'alna minellezîne yestemi'ûnel qewle feyettebi'ûne ehseneh Tu me ji însanê bikî êhane kelamê te û kelamê hebîbê te dibîsê û pê da rê. Wesallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.